Seyarên $1 milyon li otoparkên Amedê hiştine pûçbûnê. Li tevaya Tirkiyeyê bi hezaran trênbel li parkan demane dirizîne. Lewra trênbel nayên firotin. Xwediyê wan jî nikarin bişûnde bigirin. Li gorî yaseya Tirkiyeyê xwediyê erebeyek heger bi erebeya xwe sûcek kiribe, dewlet dest dadîne ser erebê. Dûvre jî bi îhaleyan derdixînin firotinê. Lêbelê erebe ji qîmeta xwe zêde dibin û nayên firotin. Li bajarê Amedê jî li parkan 5,000 erebe hene. Ji bo va makînana nayê firotan herkes zarar dike. Vana makînana bê firotan ez înan dikim li perakî xweşikê wer qasa dewletê vana millet zaten ana kes nikan ereba bikir. Wê çaka va erebanana derkevin îhalê bê firotan ew kesê nikane bi ereba bikir en azından ji wan re jî şansekirinê tê naskirin. Ji ber wê kesî em dixwazin ki vanê hekî yetkilî قام بقروم دولتي ام دخوازن هر کسی göreva xwe bikin yazığı brava arabana nerizin bra milletê me gelê me zarar neke. Li Tirkiyeyê bi giştî 2 milyon makîneyên seyare hene bi piranî di parkan de riziyane. Di nava wan de bas, kamyon, tir, motor û her wekî din hene. Hinekên wan nêzîkî 20 salin li parkan de ne. Modelên kevin û ên nûjen jî hene. Xwediyê otoparkan jî dibêjin divê çareyek ji bo van erebeyan bê dîtin. Lewra êdîn cîhnemaye û $1 milyon avêtine ser sergoyan. Makînana de va otoparkana de dirizi deyndar zaten arabî wî giş xera dibe zarar dike alaqçaqlî perê xwe nagire. Tabii ki her arabakê jî her makînakê jî her trembêlekê jî ewqatekî wê parêzerekî wê heye. Ve her yekê dosyak jêr lazim yani heya va arabana tê firotan zor û zehmet gelekê wan jê nayê firotan. Otoparkçı dibêjin seyareyên ku li gorî yaseya Tirkiyeyê hatine desteserkirin û ji bo 7 qes hatine rêkirin, dîsa li gorî yaseyan têne firotin. Lê van demên dawiyê de rewşa aboriya Tirkiyeyê kirîn û firotina erebeyan desta dudiyan jî kiriye zehmet. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.